Belê temaşevanê ca her derbarê rewşa Kobanê me niha mêvandariya Ebdulezîz Qadir, çalakvanê mafnasî her wiha endamê Jora Tensîq ya Hemahengî ji bo piştgiriya Kobanê niha mêvanê me li stûdyoya ne cuda ji Kobanê jî hatiye. Berêz Ebdulezîz spas bo hatina we. Spas. Destpêkê de tu jî ne zû de ji Kobanê hatî. Heger em li ser rewşa Kobanê bisekinin. Hinga tu ji wir hatî rewş çawa bû? Wala ji wir derketin zanê gişkî zanê ji ber tangê DAIŞ'ê milet derket çû alî xeta alî sînor leyla denê li Tirkiyê. Rewş zanî berê berî sal nîveke Kobanî dora wê girtiye DAIŞ ji her alî ve û alî bakur de jî Tirkiyê. Milet û li ewê jî Şengalê jî ew tecriba çêbû li pêş milet û DAIŞ bi hovêtiyê xwe ji to hicûme ser milet dikê, sivîliya dikê, milet dikujê. Milet mecbûr bû derkeve alî bakur ji bo xwe xelas kê. Destpêkê hatina DAIŞ çawa bû? Çawa dest pê kir heta ku derbasî bajarê Kobanê bû? Dijî wan kesên ku di hundirê bajarê Kobanê de bûn. DAIŞ gund bi gund derbasa Kobanî bû. DAIŞ em bi erebî dibên siyaset erdil mehrûqa pêşî meşand. Top pêşî davêtin û milet sivîlî hebûn, sivîlî derdiketin ji gunda leşkerî diman. Ew topê wan e giran me ji yanî û topên YPK hêzên hêzê YPK li hember wana çûçik bûn. Milet mecbûr sivîlî derkete hate Kobanî. Û piştî wê rayê derbas bû çûn derê. Piştî heger em bêjin derbasbûna wan, hêzên çekdar jî derbasî Kobanê bûn. Yek ji wan jî Artêşa Azad xwe bi nav dikin bi Burkana Firatê. Kî ku şer kir li Kobanê beramber vê rêxistinê? Sivîlî jî derbasî şer bûn, sivîlên bajarê Kobanê? Sivîlî, xelkê sivîl pir tevî hinek ji wan di pêşiyê destpêkê de tevê bûn û sekiniyan û pir milet jinê xwe derbasa wê alî kirin û vegeriyan. Hîn negihîştibû Kobanî lê wana dixwast alîkarî YPK û Birkanê Fûrat bikin. Lê bes topê giran nehişte wana alîkarî bikin û ew jî mecbûr bûn herin. Hinek sivîlî hinek ji wan man ne gelek in. Dorê 2000 3000 mayî ye heta niha hîn hene li ser alî Sûrî li ser sînor li hêlê Sûrî. Ew jî li wê derê ne. Piştî hatina Pêşmerge bo bajarê Kobanê, eger em li ser vê jî rawestin, hewsengiya hêzê çawa li ser erdê hat guhertin, pêşwaziya xelkê Kobanê, pêşwaziya hêzên YPG ji wan re çawa bû, eger te dîtibe tu bikare ji me re behsê bike. Hêzên Pêşmerge Bi xwe derbasbûnê wana çûnê wana ji Tirkiyê re di erdê Tirkiyê re derbasê Sûriyê bibin bi xwe ew bi xwe rolê rolê diguhêrê ew manewiyatê psîkolojîk Kobanî gişkî hate guhêrandin û hîn ê YPKê jî dafekî manewî qewîntir bû ji milet re û ji xeyrî ew tangê giran bi xwe re birin sîlehê giran mezin bi xwe re birin dibînin em niha li ser ekranan Rol hatiye guherandine û DAIŞ rehet rehet paş ve dikişe. Belê. Em werin li ser qebara wêrankirinê. Qebara wêrankirinê li Kobanê çawa ye? Avahî ji ber gelek kes agahîn hene ji ber topên DAIŞ'ê gelek avahî li Kobanê hatine wêrankirin. Hatine têkbirin, hilweşandin. Te li wir bû te çawa dît? Yanî qebanê wêrankirina avayê Kobanî Ne bêlî ye, kes nikanê bêli bike piştî ku ku şer biqede wê çaxê wê bêli bike. Bes Tişta te dîtî heger te tişta min dît li wê derê şer ew yanî bes e ku tanga bavê û hindir avayê avayê hindir de û bajaran tu zanibî ew qebana wan çiqas wê çê bibe ye. Bes tu hema Wêrankirinek mezin heye. Wêrankirineke mezbût mezin heye. Û piştî ew ketine hindir Kobanî hîdo balafirên Amerîkî wê tehalifê wana jî ew jî li DAIŞ dixistin ew jî di hindir avayî de bûn di bajêr de bûn ew wana jî bi xwe re pir demirand. Bêle nakê va hecmê wê bêle nakê ku çiqas ye. Eger em derbasî rewşa sivîlan bibe, sivîlên ku piştî van êrîşên DAIŞ'ê gelek ji wan heta niha jî li ser sînorên Tirkiye û Kobanê mane. Rewşa wan çawa ye? Tu jî yek ji endamên jora hemahengiyê ji bo parastina van sivîlan, ji bo pêşkêşkirina piştgiriyê ji wan re. Rewşa wan çawa bû? We heta çi astê karî heger em bêjin piştgiriyekî ji van sivîlan peyda bikin? Na. Heta em li wê derê bûn berdewam bû em eleqdar bûn bi munezematê munezematan munezematê diwelî û û kesê daxwaz û sivîlî dixwastin tişta bigihînine milet li vê hêlê xetê ya li wê hêlê xetê û miletê di ortê de mayî têlan heta ku dihat dest ji dest wan diqediyan mehdûd bû ne werqasa zêde bû yanî ku her çiqas ku hebe werqas bîtir gerek e tir gerek e ji ber ku roj bi roj ew heye kêmayî çêdibe zivistan hat serma heye nexweşî hene tenduristî warê tenduristî de hevalê me li wê derê niha Doktorê me li wê derê bi hacet in hero hero dibên derman gerek e, îlac gerek e. Ew ê dest xwe de dikine bes sirf kêmayî heye, kêmayî sirf heye. Sivîlî yanî dora 300 hezar 400 hezar kes derbasa wî halî bûye. Heta niha jî asê mane li. Heta niha ase ê di wir de ase heyî dorê 3000 kes heye. Ewna jî Deşe ew li wê alî pezê wan, dewarê wan a, milkê wan li wê hêlê mayî ye. Hinek hene deşe erdê Sûrî nikan bikin. Her kesek ji bo tiştekî li wê hêlê mayî ye. Belê. Belê gelek spas bo Ebdulezîz Qadir.